Temaşevanên hêja dîmenên taybet yên Rûdawê ji Efrînê hatin, dîmenên ciwan in, tê de hêzên hikûmeta Sûriyê derbasî nava bajarê Efrînê dibin, Kurdan ala Kurdistanê rakirin û kêfxweşiya xwe ji bo rewşa nû anîne ziman. Vê sibê kerwanekî asayîşa ser bi hikûmeta Sûriyê ve ji Helebê derbasî nava bajarê Efrînê bû. Li gorî zanyariyên Rûdawê, asayîşa hikûmeta Sûrî wê bi erkê parastina asayîşa navxwe ya Efrînê rabe û dawî li hebûna çekdaran li nava bajêr bîne. Xelkê Efrînê ji sala 2018 ve êşa hebûna çekdaran û binpêkirinên wan dikişînin. Bi def û zirnê û bi bilindkirina ala Kurdistanê û ala nû ya Sûriyê xelkê Efrînê pêşwaziya asayîşa hikûmeta Sûriyê kirin û kêfxweş in ku êdî wê çekdar di dema pêş de li nava bajarê Efrînê nemînin, ew çekdarên ku ji sala 2018 ve çi nexweşî û xerabî hebûn anîne serê xelkê wî bajarê roj avayê Kurdistanê. Ev jî hûn dibînin dîmenên taybet yên Rûdawê ne ku ji bo me taybet hatine kişandin û şandin. Ji nava bajarê Efrînê hûn dibînin xelk bi def û zirnê daketine nava kolanan, ala Kurdistanê rakirine û pêşwaziya hêzên asayîşa hikûmeta Sûriyê dikin. Lê şikir ji Xwedê re ji vê royê re vê royê bi barek vê royê hir û milet giştik bi hireta xwe ketin serbest bî û hir û giştik jî bi kêfir miletê me Xwedê kêfê me bi sere bike inşallah û ji bo hikmetê ecer re jî em bibarekî dikin şe'bê xwe re bibarekî dikin em dibên inşallah wekî Rabbil Alemin dibê Çûn em jê xelas bîn zemanê berê zemanek me newîrî devî xwe ji hev kira dema ki me nikanî me digo haş xwe hebin ha dîwar dîwar bi qulaqin haş xwe hebin haş xwe hebin dermekin me newîrî yekî pişê yekî şûrik bikirin me digo eceb heva dibê çi heva kî ye eceb yekî çû me newîrî pîşê hevtim elhemdulillah hurû wê tirsa çû Wê ewê di dilî milet de derket milet orta hiro bi demek ecer de ket dema pakbînê merî pak merî bi qîret merî ji Xwedê bitirse û merî kê xizmet welêt ke înşallah kê werin meydanê em nake em kê dema ecer dema vanê qiyem û mebade û exlaqe ne fesad û nerinde înşallah rabî nema û îlel ebed înşallah hir û miletê mey derketî miletê Efrîn derketî îstîqbalê hikmetê mey ecer kê were Efrîn şane bi kêfin defê dixin zorê dixin êca ev der bimbarekî dikin ê sekinîne li ser rêka Ûstradê mazotê gê kûm bîne û gişt dike şad bibe vê royê û elhemdulillah ji vê royê re jî dîsa jî em reîsî me ecer re jî em bimbarekî dikin ji Şêx Ehmed Şer'e re em dibên bimbarekî bê û tayeb taban em giştek zanin heva nusretek ji Xwedê da bî tiştê miletê kesî tê tune bê ne ji şerq û ne ji xerb û ne ji Ewropa û ne ji Amerîka. Xeyre me heva cem Xwedê da derbkê da ji nişkekê va nusret da me elhemdulillah ji Xwedê re û em ê tim ji Xwedê re şukir kin em ê bin elhemdulillah şukir ji Xwedê re em ji wê tengê xelas kirin ji wê şekê xelas kirin Xwedê ji we razî bê Xwedê me welatê me miletê me şebê me dînê xwe biparêze inşallah saeta we xweş Xwedê ji we razî bê. Îcar heft salên em ji zulmê karo em ê vê vê royê ne em ji zulmê xelas bin û bi ê Xwedê nêzîk de wetayê mintiqeyekî aram bibe miletî kurdkî vegere ser milkî xwe û malê xwe û seta we xweş û aqbet xwe mezin be.